Silav û rêz xweşteviyan hat Îslamî me dê bernameyê Mirror pêşkêş kem û lê vê hefteyê jî me featureên ciwan û serencrakêş hene lê destpêkê jî dê serenca bo çend babetên destpêkî veguhêzim. Bo bi sanahî loçkirin û şikandina bahîvan gencekî amîrekê şikandina bahîvan danaye. Di nava kûçkekê kevnê agirî û bi qelandina kunciyên xomalî kesek tehîneka xweş berhem diînît. Şikefta Îniçkê ji bilî ku cihekê şînwarî ye bûye cihekê geşt û gozarî. Dubare rêz û silav li hebin bînerên hêja û xweştivî li her cihî li bin rêz û silavan qebîl bikin. Dubare li vê hefteyê jî me featureên ciwan û serencrakêş bo he berhevkirîne. Pîviya çendê hîn demên xweş di gel de biborînin. Şikefta Înişkê cihekê şînwarî û yê kevn û dîrokî ye û ji ber wê kevna dîrokî hey, bûye cihekê geşt û guzarî û xelkê qesta wê şikeftê diket, hem ji bo borandina demên xweş. Pêkve vî babetey bibînîn. Vêrê şikefta Înişke, kefte qeza Amêdiyê nahiya Sersinkê, parêzgeha Duhokê ye. Ev cihekî geşt û guzarî ye û şînwarî ye jî û xelkek ji hemî layê Iraqê ve qesdame diketin. Ev geştyarê têne def me xelkê bara pitirî ji wan e yanî rojê şembî û yekşem heta pêşembê geştyarên naverast û cinûbê Iraqê ne. Û xelkê me jî rojê di xutbe vê di wextê derdikevine sefra seredana me dikin gelek belê. Ev cihe li gelek tişt tê de hatîne kirin di wextî de yanî ev ya dîr û dirêj e çîroka vê şikeftê lê ev em zanîn meselen salê di hefteya misteşfa bûye û heta gehiştiye salê nêzîkî heştêya ya kiriye cihê geşt û guzarî û ji wê rê ve berdewam bûye û heta çûk xelkê me jî tê de jiyaye yanî xelkê me aware bûyne li vê rê jiyane zivistanê terş û tewalê xwe di vê rê ve xwedan kiriye. Gelek serborê tên vê şikeftê. Gelek şikeftê dê tên û gelek cihên xwe veşartinê û heşardanê tên û li vî çiyayê jî gelek ji wan ayê tên belê. Tiştê ciwan ev xwe tiştê ciwan yê tebîî ye yanî çawa bijime te La îradî ye hemî tiştê wê lê erd me yê çêkirî her berî me yê çêkirî. Ev dîwarê tu dibînî hema ev ne. Wekî dî jî tiştekî îradî ye ne yanî Xwedê çêkirî alem gelek hecê diket çimku tiştekî turasî ye wekî çawa bêjime de yanî bi kurdî filiklor e ne yanî resenê kurda ye belê. Her sal me Zadê kurdewarî bara bi tirme pêşkêsî geştyarê xwe dikirin. Meselen wek ku dolme bû, tirşik bû, pira ev tiştê wisa ku til dewk bû. Yanî ev ê meşhûr di nav kurda de. Ev ê meselen her malek rojê isbu'ê carekê çêdike, deh roja carê me herol vêrê çêdikirin bo xelkî û xelkê me yê ereb gelek hez ji wan tişta dikir û gelek keyfa wan pê dihat. Bo şehiyan û dawata piçek zehmet e çunku şehiyan û dawatê me tu zanî gelek mirov tên. Bes bo rojbûna, bo şevê xenaya, bo Nîşaniya ev e dirist e em heke êk taleb ket em bo dikên belê. Piştî ku werzê kunciyan bi domahîk dihêt û dihêne hişikirin ya berheve bihête di nava kargehan de. Ew kargeh yên tehînê bin yan yê şirînemeniyan bin. Li sinûrê qezaya Zaxo peyamnêrê me bû me babetek li ser kargeheka tehînê dirust kiriye. Vî babetê bibînî. Sê çarekê têde qalandinê, sê çarekê saetê, heta saetekê, heta 40 deqa, 45 deqa her wecbe têde qalandinê. Kunciya hiç kuncî ferqa, kuncî hay mesela ya metaqê hemî kunciya lewte ya me ya meteqa me ya Mehdîne belê. Kunciya law zehmet e, kunciya zehmet e bes ya law eke nebît em naynîn, xwe malî nebît em naynîn. Bes tehîne bi kunciya çêne, dî hemî wenîne derevê bêt ev e bahîr ve ev e gîze hem bes tehîn tehîna kunciye ye. Belê dî hemî wenîne nebîne tehîn. Em dikeyne avê wekî dî em yanî xemîre dikeyn û toza dişoyn û şirîn dikeyn û tînî em qelînî. Belê çi tiştê dî nekene eba bes tehîna xomaliya xusan ya kunciya ye. Xwedê ev sala kunciya erzan e ev sala min sibe gelek erzan e ev sala kunciya erzan e. Lazim e tehîn bihête xwarê tehîn lazim e sîkayê jî biçek bihête xwarê. Hîn hano kame hîn îna xwarê. Teqrîben serê saet 4 xwedan nêfirnê re bin qelî cemaet jî teqrîben saet 6 re bin heta teqrîben saet 12 em kunco diqutîn û heta saet 2 sê kunco jî em diqelînî. Wekî dî jî ber mistamir şev roj şû diket hingî kuncî hebin şûlê xwe diket. Şevê jî bela em şû diket bes hema hîn em çêdikin şevê wekî dî şûlê firnê qutanî nîne hema proje ye. Bes ber hîn şev roj şû diket. Na na hindek zêde diket hindek du tankê kuncî hindek 18 kîlo dikevîtê. Hindek 23 kîlo dikevîtê hindek 22 kîlo dikevîtê kuncî zon hindek kuncî ola bît ya bidon bît zêde diket. Xwedê tehîna aşê avê tehîn tehîna hevekiyê ke werê bît yê amêdiyê bît yê her bi erdê bît tehîna aşê avê hemî êk tehîn e. Kuncî jî manteqê dilêk hemî wekî êk e. Çi ferq kunco çi ferq tehîna aşê avê yê amêdiyê yo dokerê bît yo Bo kirma mî her edî bî tehîne ovê oşî ovê oş tehîn tehîn e. Hemekî êk e. Bes tehîne oşî ker hebê ferqî cewazî hayî gele ferq e. Tehîne oşî ker hebê meselen têta sotin ya serî e. Ne wekî tehîne oşî ovê ye. Xwe malî meselen heb de xwe dilê xwe çêd bît ev tamtir e xweştir e cewazîtir e. Teqrîben sê deqa yê me kîlo tên dixwe sê deqa. Her sê deqa kîloyekê çêd diket. Demê şikandina bahîvan bêguman madîbûneka gelek zehmet pê ve dihête birin heta ku ew bahîve dihêne şikandin û loçkirin. Lê gencekî hizir di wê çendî ji da kiriye û amîrek di nava kargeha xwe de danaye, bahîvan bo xelkî dişkênîtin. Ser cihê bo vî babetê veguhêzî. Ev heft heşt saleke şolê me şolê min bi xwe çerez in. Teban momid min berî 20 sala 25 sala vî şolî dikem bes wek bi taybet ez ev pê heft heşt sala vî şolî dikem. Berî çar pênc saleka îhtîmala şeş sal tê hene wek felahê me Gozinde dikir gotî boçî hîn cîhazekî nayînin bo şikandina bohîva kurdî. Reya min fikreka baş bû, bo me jî baş bû, bo wana jî baş e. Em jî rabûn me me lêgeriyan kir bo çend dewletekê ji derve. Muhîm me cîhaz yê şikandina bohîva peyda kir, cîhazekê awayekê baş tê de şikandin. Me şikandina bohîva sê merheleyê de heyîn. Merhela yekê şikandina wan ye. Meselen dê vê gavkê gehte destê me, dê cotyarê me gehîne destê me, em dê şikênîn, merhela ewil e. Dîv de dê şikandinê xilas bin, em dênîn, dê bijêrîn, dê paqij keyn teb'an dê qelb çine rexekî, têne havêtin teb'an qelpê di wan a. Pakila wê dê hête cidakirin û dê înîn erz keyn, meselen wekî ha ev wan a, em înîn erz keyn merhela dimayîkê û têne firotin. Bawer bike heya me bes em bohîva kurdî şikênîn. Ev cîhazê me bi taybetî girêda bohîva kurdî ve. Hîç bohîveka dî naşikênî bes ya kurdî. Taban wextê em şikênîn her şolekî hebî piçekê telefatê de hey. 5 bo 6 sedê Kokila wê şitkêt. Sehra ma şikandinê li vêrê em kîlo bi rib'ekê bo şitkênîn. Her kîlo bo hîvê bi qelb ve em dikêşîn û bi rib'ekê em kîloyê bo şitkênîn. Ya me be şikandine jî bi jortin nîne û seranserî bajêrê Dihokê em dibêjîn li Badînan hemiyê bes em vî şolî dikên. Şolê şikandina bo hîva bes me ye. 300 kîlo jî em dişên şiyan de em şikênîn. Eh rojane 300 kîlo em şitkênîn. Hinde ca bi şev û rojê em şikênîn taban fîdo em 600 kîlo jî şitkênîn. Bohîva kurdî bi tamê ya diyar e. Bohîva kurdî pîçekê wekî dibêjin nermtir e jî şiyadî û rengê wê pîçekê tarîtir e jî şiyadî. Yadî rengê wê vebîye û hemî êk qiyas in. Êk şêkê mastir nîne. Bohîva kurdî bira gelek qiyasê di nav de û pîçekê ya toskewî ye mirov zanî ya kurdî ye. Bes teb'an tama wê gelek ferq e şiyadî. Em hemî dizanîn ku faydê wê baştir in. Ya diyar e yanî her Tam û hem reng jî ya diyar e mirov zanî ka kurdî ye an ne bira. Bawer bike vê gavkî ev e boyîva Emerîkî ye. Heqîqet ev e ya Emerîkî ye belê. Ev boyîva dî ya kurdî ye. Yanî bi rengiya ciyawaziya wa diyar e bi rengî. Yanî sehkê boyîva kurdî û boyîva Emerîkî, boyîva Emerîkî taban xir ya zer e û ya diyar e jî ku êk hecm e. Boyîva kurdî ne gelek hecmê di nav de û pîçekê ziravtir e jî şiya Emerîkî. Xweştiviyan hostayîkirin di amîrên mezin bi taybet yên cotyariyê şarezayiyeka baş pê divêt. Kesek ev e bo mawê çendîn salan e karê fîteriyê diket. Peyamnêrê me bo me babetek li ser wî gencî dirust kiriye. Pêk ve vî babetey bibînîn. Karê me yê fîterî ye, kî bêjin mîkanîk li sala 75 em li xalê bavê xwe ve û li mamê xwe ve me yê dest pê kirî. Bîdayetê li sala sala 75 xalê bavê min bû navî Hamid e û li Her sala 75 mamê min jî ew jî Eshed û Remezan ew jî her ev şolet kirin. Gehta sala 88ê bavê min dest pê kir karê fîteriyê û temenê min gihişte 16 salî min medrese bi cih hêla min dest bi fîteriyê kir û heta niha em berdewam în li fîteriyê û noke jî birayet min ê li gel min û kurê min ê li gel min û bavê min jî li gel min û çend neferî dî li gel me em vê şolê dikin û em berdewam în li vê şolê. Şola me terekter e û molîde ye û hemî şola hemî ew şolê bi gaz wayî lê ve girêdayî bît hemî şola ame dikin. Ya mintaqê mintaqa Çirra û Kelekçî û Qesrok û qeza Şêxan ev e hîç ev e kî bêjin yariyê xoyî ye bes ji Çemankê tê tên gela ca Zaxo tên li Mangêşkê tên Amîdiyê tên û rexê Şeqla û Hevlêr û û gela cara jî li rexê Hevlêr û rexê Mîsil ve tên û min bi xwe jî bi taybet min gel Amerîkiya şolkirî li metalê Mîsil çend sal ez berdewam bûyî me li gel wan û heta nûka em berdewam în ser vê şolê xwe. Spêdê demjimêr saet heşt em têne karî gele ca hebûye heta malaya mexreb bang day me eca destê ji vî karî berday gele ca hebûye bi xwedê malaya eyşa jî me hêşta dest lê berneday yanî kêmtirîn wext ke me dest ji karî berdabîtin malaya mexreb e. Xwedê rojane li şembî heta pêncşembê ye. Bes heke em derfetê bideyn û rêkê bideyn rojê di eynî û cuma jî em dê vî şolî keyn. Çiku gelek telebiyata li ser me heye û em şolê me zor e elhemdulillah. Ew terekter nemayne ebû şûte û yan jî exçem kêm bûyne gelek kêm in bes noke Forgisnin û Enterin û John Deere û Fiade û New Hollandin û Valmetin û terekterê di modêl cidîd in ev ê noka hatîn û wekî muwelîdê jî Perkins û Deutz û Fiad û Forgisin û enwa şolê muwelîde û yê terektera dikeyn. Em hemî şolê terektera dikeyn nek şolekî bi tenê ku tu bêjî şolê Enterê bi tenê an şolê Forgisinê bi tenê hemî şolê terektera dikeyn. Wekî terektera ew terekterê ku destnexweş bin û an ew ê destxweş ev ê qemare destnexweş in piçekî bo fîterî nexweş e heta tu qemarayî radikê an qemarayî vedike ve dê piçekê taxîr bît bo felehî heta tu çê dikey taslîh dikey wekî New Holland wekî Forgisnê diqemere wekî Valmetê diqemere ev ê destnexweş in heta tu qemera radikey û danî ji bi hendê nexweş in ku Ev ê ku bê qemere û bê mezala ew xweştir in şehîd dîke. Xweştiviyan bînerên bernameyê Mîror ev ew fîçerbûn yên peyamnêrêt me li vê hefteyê li seranserî parêzgeha Duhokê bo me berhev kirîn. Ta hefteyeka dî û hindek fîçerên ciwantir û serinçrakêştir bo me berhev bikin bi xatira we.